Li 22 Nîsana sala 1898 de yekem Rojnameya Kurdî ya binavê Kurdistanê li Kahireya Misrê ji aliyê Miqdat Mîdhat Bedirxan ve hat weşandin ku wê demê di Sirgûnê de bû. Ji ber vê yekê her 22 Nîsanê weke roja Rojnamegeriya Kurdî tê pîrozkirin. Miqdat Mîdhat Bedirxan di nivîsa xwe ya yekem de sedem û wezîfeya weşandina Rojnameya Kurdistanê tîne ziman. Di demama a îroyîn de êdî her tiştên ku li dinyayê diqewimin ji hêla rojnameyan ve tên nivîsandin û ragihandin. Gelek tiştan em ji rojnameyan ferdibin. Lê mixabin ew Kurdên ku wêrek, egît û merdin ji tiştekî wiha kêrhatî kêm mane. Ez jî vê rojnameyê derdixim da ku Kurdan ji qewmînên dinyayê agahdar bikim, rêyên zanistî û marîfetên nîşanî wan bidim û wan teşwîqî nivîsandin û xwendina Kurdî bikim. Rojnameya Kurdistanê di nav şertên zor û zehmet de derdiket. Rojnameya yekema Kurdî piştî hejmara xwe ya pêncemîn ku li Kahireyê derdikeve tê qedexekirin. Piştî vê bûyerê jî rêvebirên wê ji bo weşanê berê xwe didin Ewropayê. Piştî 26 hejmarên wê jî li Ewropayê tê weşandin, an jî piştî hejmara wê ya 31 ji ber ku derfetkê min rojname tê girtin. Rojnameya Kurdistanê di dîroka çapemeniya Kurdî de xwedîciyekî taybet û girîng e. Lewra Rojnameya yekem a bi Kurdî ye. Wek Miqdat Mîdhat Bedirxan Bek gotiye, mebesta wê agahdarkirina Kurdan ji qewimînên dinyayê ye, nîşandayîna rêyên zanistî û marîfetê ye û teşwîqkirina nivîsandin û xwendina bi Kurdî ye. Em îro jî dibînin û dizanin ku mebesta 118 sal berî çi be îro jî ew e. Roja Rojnameya Kurdî li me û hemû ketkarên çapemeniya Kurdî pîroz be.